Li çiyayê be min ji dûman e, hoy li mînê, hoy li mînê. Li çiyayê me min ji dûman e, hoy li mînê, mala mînê. Çiyayê me min ji dûman e, hoy li mînê, hoy li mînê. Li çiyayê me min ji dûman e, hoy li mînê, hoy li dayê. Yan befir e, yan baran e, hoy li mînê, hoy li mînê. Yan befir e, yan baran e, hoy li mînê, mala mînê. Bil temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe bajarê Edene ne. Ji derve berf e û baran e û va çiya em jî îro bajarê Edene ji derve gelê vî baran em hatîn mal de Bernameyên holê tu ca me neçêkêne rastî em yekemîn vê de çêkî bajarê Adana Küçük dikîlî. Miletê me em ê çend pirs ji we bikî tu xwişkên hêjê çend kilamên dengbêjî ji hewe re bije. Bawer im ev bername dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Seyran. Xwişka Seyran tu ji kî miletê yî tu ji kî bajarê yî? Ez miletê Mamxuran im, eşîra Mamxuran im. Ez li gundê me gundê ewil Suxre Paşa bû. Suxre Paşa bû. Em du ber em du ber kevne berê bi şer çûn. Mêr ceyhane kuştin. Xwedê ji ez hêj gênc bûm hew qîska hinav destê min dabû. Xwedê ez keme wa mêrga bi tinê û rih. Ez keme wa mêrga û ez jê lel çûm. Ez jê lel çûm. Min nezanî ne ez gênc im, min nezanî ne ez awa mirov im, min nezanî ne ez çima ez hima çûm tirsa da. Ha ev jintiya min be bi dû min re hat. Ev jintiya min dû min re hat bû mêr kuştin. Em ser gundê xwe rabûn, em koçber bûn, em hane vê Edenê, em salekê mane li Sêgirkê, sala dê em hane Edenê. Xwedê axirkî hêdî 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 em perîşan bûn, yewaş yewaş hêdî hêdî me xwe toplamîş kir heta vê çax jî. Xwedê heta vê gavê jî rezîlik a, ne ne ewadiya, ne axa me ya, ne axa me ya, heya ser me da zêr birişin Axa me ne, ne axa me ye, ne şirîn a. Erê walla ne şirîn a. Dibêjin Şam şekir e, wetan şirîntir a. Erê walla. Axa me çawa bît, axa me çamûra wêrê jî ya vêrê xwe çêtir e. Erê walla. Mirov rojeke, rojeke wêrê nade te bi saleke vêrê. Ev çend sal e tu li vê de dayik bû? Xwedê Ma ve bêj dibêjin 37 sal e belê bi Xwedê ve 40 sal tê hem hat. Erê bi Xwedê ve 40 sal tê. Ma her dibên 37 sal e bi Xwedê ve 40 sal tê he. Erê welleh. De tu her hebî em spasê te. Razî bî hûn ser çavên min hatin ser serê me ji wê rê heta êrê em gele memnûniyet hatina heve ne dengê bota ser çavên min ser serê min bi xêr û silamet. Hewe em gele wadê kirin ser çavên min hatin xêr û xweşi Xwedê emrê hewe dirêj ket Xwedê ji hewe razî bît kêmasiyeke me jî hebît efû ken efû ken. Zarokên te vê de çi karê dikin çi îşê dikin? Zarokên min êk ji xwe min sê heb hene du qîsk û lawkek yê dijî yên min in ferq nîne. Êk Em ê yên dijî bijî. Erê wele ey o. Ser hewî hatiye ser te tu jî yên dijî. Eh belê. Ne min fêm kir vêca ew Çira Yê min bi xwe min ê kê yê wê çend hene? Sê xulamê te wê. Hemî dibin ew jî yê te ne. Erê wele yên bi xwedê jî yên min şîrîntir a. Erê wele ferq naket. Yê min. Bêje gelo serhewîtî xweş e û nexweş e? Benê xweş nexweş hewiyeti bi ser xwe ma nebiya hat. Mirov mecbûr qebûl biket. Mirov mecbûr bike madem mirov. Pekî xweş e û nexweş e? Vêje çi bêjim xweş nexweş e çi bêjim benê Fatma Nebiya qebûl nekiriye vêje ez ê qebûl ke. Tu ji Fatma Nebiya vebe. Em ê ji te dest pê bikî. Serhewîtî xweş e û nexweş e? Benê hevalê Mihemed ez bi yaşê gêncîniya xwe û heta ez hame vi yaşê min û yaşê xwe bi hev re borandibû. Hema vêje îro tu yekê bîne ber çavê pîreka xwe xweş e. Nexweş e. Ê çawa? Yani her tel min da gotin. Hem hizûra mirov nexweş dibî, hem hizûra zarokên mirov nexweş dibît. Xwedê du Xwedê û pêxember heve milet hemî jî min we nekiriya ku hizûr sisi bo zelamê min jî çêbît bo me jî çêbît. Min we nekiriya nelet olsin me hat hat qedera Xwedê ya. Qedera Xwedê ya. Selametiyê bide. Ew jî li vê de on. Na wele ne li mala. Ne li mala. Çekî de te kî varê kiriye? Me ez derdixim. Ne tu derdixî. Tu hema bi Hema tu jî ez te nebîne kî va here. Ez bên pêş çavên here deste nebînim. Tu xwe ew bavên pismamê hevin jî. Belê. Erê wele. Devlet tu her hebî em spas te razî bî ser çavên min kurê min jî operadorê Dogan Vînca mezin Dogan Vîncê ya. Belê Xwedê tu her hebî. Sax bê spas. Ser çavên min ser serê min xêr û silamet. Xwişka min tu çawanî tu baş î? Sax bî Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê min Harî. Xwişkarên tu kî miletê yî tu xwe bidî naskirin? Ji Mezrê hatime. Ji Mezrê. Ji eşîra Ertûşî mam xwe re. Mam xwe re nim. Ve çi xweze tu neçî Mezrê? Xwedê zaf sala çûbûm. Tu çî ser hêsin? E. Tu çî erdê Xwedê? Mona erdê Xwedê ji wê de. Na wala neçûm erdê Xwedê. Na wala. Hocam çîn wê de me got vê de nobê çî got erdê Xwedê ye. Birê Şerîf Şefîq bî welê. Na wala neçûm wê derê. Hem çûme Sakî çar heyva. Belê. Xwedê xweş bû ava wê giyayê wê. Tu biharê çûyî? Ez biharê çûbûm. Tam wextê pancar mancar çûyî. Derenge çûm sê çimê ez êrî wellahî. Dewlet tu ser çava hatî wê de jî û tu gelek sax bî. Tu sax bî Xwedê ji te razî be hat bi xêr mînî. Bira tu çawanî tu baş î? Tu bi xêr hatî Îbrahîm Hemed navê min Heyder ez jî Sakî me mam xwe re. Ez sala çûyî jî dîsa em çûn çar heyvan mane li gund gund gelek xweş bû. Gund ji berê xweştir e ne were? Tabi em çar heyva man heçku em çar roja may. Em têne vêrê heçku em nazaratê de. Û memleketê mirovê çawa bît ji vêrê xweştir e. Mirov vêrê nav zêra de jî bît vêrê birçî jî bît dîsa xweştir e. Bêje gund çend salên te gund borî bi dema tu diçî wa de bîra te zarokî tê, ciwanî tê, şivanî tê ne weye? Gelek xweş e. Ma nê tabi 20 sala min li wêrê ew bûne em gencî ne xwe hane vêrê em li vêrê kal bû me me çi ji xwe fam nekir. Erê xwedê her ma mirov di ax memleket. Erê wala. Dewlet tu her hebî em spasî te dikî tu gelek sax bî. Ê wala teşekkür dikim bo hatina te jî gelek memnûn. Teşekkür. Ji me guhê xwe da hevalên hêja. Gotin û cîrana mêvana got dengê we gelek xweş e. Got ew xwişka min dawete hebe, nîşanê bi yanî qinagê bi. Got çi bi got hev dengbêjê me ev her du gin. Tu çawa nî tu baş î? Baş e ser serê min hatî ser çav. Hay li bê. Pir dengbêj e eva he pir dengbêj e jin. Ser Her du. çava hatî. Xêr. Em ê îşiv ji xwe hevdu safî kî. Vêca va şêvên pahêza ji xwe dirêjin. Heta 12 şêvê em ê govend û dîrana xwe bigî. Ka navê te bi xêr? Navê min Remziye ye, ez Şirnexî me. Veste salam hatiye re. Tu ji kî de Şirnexî? Ez Cifaneyî me. Cifaneyî Belê. Ser çava. Ez vê de silam û rêzê xwe rêtiş dayika Esmer a gundê Cifane. Ez ji Ew dayika me hemîşka ye, dayika Belê. Esmer. Ez ji silam û jê re rê dikim. Tu her hebî tu gelê sax bî. Tu sax. Dayê tu çanî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çavê me hatî ser serê. Navê te bi xêr? Navê min Kemîla ye. Ez jî Mezrayê hatime mam xwe ranim. Ev e 37 sal e em li vê derê. Ê wextê em li gund gund xweş bû ne şibi vêrê bû. Wala gund gelek xweş bû em çone çolê em çone gînya em çone kîvara em çone bêrê me meşk dikiya me tevine dikir her îşey me dikir. Hema ya en xweş kîvar gin. Xwedê erê wala kîvar xweş bû. Wellahî gîniyê wêrê jî Xwedê goştê wêrê xweştir bû. Erê wellahî. Xwedê axa wêrê ji hingivînê wêrê xweştir bû. Xweza em li wêrê ban ne li wêrê ban bevêz em çi bikin. Em ji ber zilmê zev em hane vê derê. Çawanî tu başî xweşika me? Gelek saxî, gelek xêr hatî ser serê min, ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Merez, ez jî ji Wanê hatime. Navê gundê min jî Tûzek bû. Belê jiyana min xwe li Wanê bû. Ev e 11 sal em hane Edenê jiyan dikin. Ser çavê me. Tu îşi bî mêvanê me, tu her hebî. Vêca gundiya got, hevala gotin dengê we gelek xweş e. Vêca hûn her du bijî û ez kerem kim. Ez ê bigihîjim. Vêca ma em ê bûkê rakin, em ê xenayê çêkin. Bîkê em ê rakî Eliyê bizewici. Me welê niyete hevalê Elî. Remziyayê dade. Ya wadî dade. Zibeydayê. Ez ê vê vêdê xwe hervatir bide. Eliyê bizewice xwe hervatir bide dayika min. Em ê daweta Elî bikî. Elî dibije ez ê jin xwe re jingê bijîm. Em çi Bila ser xêrê bî inşallah. Zibeydayê jî izna wî dayegê yê jî nêbîne. Ê tamam. Ê tamam. Wê narînê ve mane te narê bi hoy narê ve delalê ve mane te sorgul jêd biharê. Narînê ve mane te narê bi hoy narê û delalê ve mane te sorgul jêd biharê. Te. Beke karê xwe wo narê bihoy narê û te beke karê xwe wo sorgul jêt barê. Tu bike karê xwe û narê bihoy narê û tu bike karê xwe û sorgul jêt barê. Geriya te bêfayde wo narê bihoy narê bi geriya te bêfayde wo sorgul jêt barê. Geriya te bêfayde û narê bihoy narê geriya te bêfayde û sorgul jêt barê. Te negrîne lorîne narê bihoy narê ve te negrîne lorîne sorgul jêt barê. Te negrîne lorîne narê hoy narê te negrîne lorîne sorgul jêt barê. Randika nebarîne narê bihoy narê bi randika nebarîne sorgul jêt barê. Randika nebarîne narê hoy narê randika nebarîne sorgul jêt barê. Xanî ke serê rêvo narê bihoy narê xanî ke serê rêvo sorgul jêt barê. Xanî ke serê rê û narê bihoy narê xanî ke serê rê û sorgul jêt barê. Tavka sibêle wo narê bihoy narê Tavka sibêle wo sorgul jêt barê. Sî tavka sibêlê û narê bihoy narê sî tavka sibêlê û sorgul jêt barê. Way bûkî bi dilê zavê wo narê bihoy narê bûkî bi dilê zavê wo sorgul jêt barê. Bûkê bi dilê zavê û narê bihoy narê bûkê bi dilê zavê û sorgul jêt barê. Wey deng û dilê hewe sax be, hûn her hebî, hûn gelê gelê sax bî. Gelek sax be qusuriya efik em çi heyecanlî ne. Qarşî me da jî milet gelek em çi heyecanlî ne. Wallah ma car bara bûka rahat ken em çin key xweşiya bûka dibêjin heken em çî lî nabêjin. Gelek sax bûn gelek xêr hatin serkeftin ji bo hewe. Tu sax bî, deng û dilê te sax be spas. Ser çavê min ser serê min qusuriya efû ken wallahî tinê neşêm bêjim ha ser serê min ser çavê min hatî. Em ê mêvanên Xwişka min jî wal mexmûr vêce çiga programa te tê carekî du ez tê de dîtim ez vêjte me tu çaxa dikêşiye êk ben ew dizanit Tu şerm dikî her dem. Walla ez qarşî milet çekî heyecanlı olmuş belkî ne bistehin. Tu şerm neke mane tu jî xwişka me yî ev jî hemî birayê me ne pêşberê me û pirsgirêk nîn yanî. Rexkî mamê min ew yekê zalamê min ew yekê kurmetê min ev çe çekinmiş. Mane cayên holê çêdibî yanî hûn her hebî. Gelek xêr hatin. Tu gelê sax bî. Tu tenê jî nizanî bijî tenê. Ne walahi ez tenê nizanim bijî. Ev hevala cifaneyî mêvanên hêja ava cudî vexwaye miheqiq yekê tenê bîje. Birîndoro vezo birîndoro vezo Têr bo min çêke li binê vê dorê. Qebro min çêke lo li binê vê dorê. Cor ser min bigrî cotegê yorê. Cor li ber min bigrî cotegê yorê. Vezo birîndarım lo vezo birîndarım Vezo birîndarım lo ji qewlê payîzê Têr bo min çêke lo li binê vê gîzê Qebra min çêke lo li. Co ser me begrîlo cotek xatûno. Co li ber me begrîlo cotek xatûno. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be, em spasiya te dikin. Gel sax bî, ser serê min hatî, ser çava hatî, xêr. Tu jî zanî hûlê tenê bijî. Ne wala bêhna min çikê dî xwe bêhna te çikê. Ew canê ez pîr im e neşêm xwe. Êde bila tu her hebî em spasiya te dikî. Mêvanên hêja me çend mêvanên xwe yên dî jî bidî naskirin. Hevalê Qemerecî ne bi zehmet tu Seyda tu çawa nî tu baş î? Wala tu sax bî mişte minet e tu gelek bi xêr hatî me ser çava hatî ser sere hatî. Sax bî tu xwe bidî naskirin. Navê min Remezan, paşnavê me Tuncer e, em xelkê Tûzekê bûn. Gundê me Tûzekê, el Tûzekê hame dinyayê gûrê gotina gotin bêja yanî em Tûzekê hatine gundin dinyayê. Gundê me berê xweş bûn Mehmet. Mesela ev topluma vê gavê tu kom dike serê berê mal oda babê min bil ku hindekî Tûzekê jî guhê xwe bidenê bizane yanî Du car hindî vê odê oda me mezin bû hima 24 saeta tejî bû yanî. Yanî ev toplum hebû eyne stran bêje ew Mihemed Elî hemşeyê te Sûriyek dît heta mala me strane digotin yanî. Ez derdê Mihemed Elî nebîn. Ez bêde silamê xwe rê çiş hevalê Mihemed Elî re ew her hebî. Mihemed Elî mesele piştîngê min jî hinde erebî xwandibû min sê sala melatiya gund jî kiriye yanî heta vê gavê jî mesela tu pisyarê ji hevalê Abidîn bike dibê Seyda yanî navê min zanî dibê Seyda yanî. Îhtîmala gemre aniye taze navê min zanîbîtin yanî Seyda wela ez zanin. Yanî me ji hinda xwandin kiribû, me du sê sala li gundê ji me latekî piştîngî em hane Wanê, jiyana me li Wanê berdewam kir. Piştîngî deprem çêbû, wextê deprem çêbû em hane Edenê. Em li Edenê sekîne, vê gavê em li Edenê, piçûkên me li Edenê ne, em yaşama me li Edenê. Vê de jiyan çawa ne? Jiyan, ma min pêşan he hevalê Heyder jî got yanî jiyana vê memlekete xweş nîne yanî. Jiyana memlekete ew xweş e min got devêk bîtin, gelêk bîtin. Pêşan hem gote te em li gundê xwe li Tûzekê bûn hemû êvarya bagera Tûzekê meşhûr bû yanî dinyayê de bagerê Tûzekê meşhûr bû. We bû mamê vê Kemîlayê me digotê me ra Casim ji roda te te mala me şevit hat vica bagerek ke bû bavê min digot bayê me ra Casim digot bayê tu gelî re hatî an tu çi baskê re hatî. Mena gelî û baskê çi bû hindî ba ger bû dikevte ber tanişta xaniyê birazayê xwe, birayê xwe û pismamê xwe heta te te berdênê me. Heke li roj hewa xweş ba ser qirama berfê re tat ew basik bû yanî a. Mamêk me hebû navê wî Silêman bû mesela li oda me milet hemî li rûnişta xwe li pêt xwe hewa dirêj ken navê de dê dê pêt pêt miletikê ku cehû pêt xwe nas bikin yanî bo keyfxweş ew. Çîrokê digotin mesela Casim bû, Silêman bû, babê Mihemed Elî Mer'an xwe bû Xwedê efû azab ket. Oda me de civat û ev bû xweşiya gundan, xweşiya berê, cemaeta berê ev bû. Ema ez vê bêjime te, elhemdulillah şikir ev tişte çê bû, milet daxitmîş bû. Heke ev weke ma tek gundê xwe ez bêjim nifûsa me çûye 300 400 mala yanî. Em li tûzekê de me çu sal berî 600 insana me dijî êkû di kuştiba yanî. Gund ne xweş bûbûn yanî. Îro ke mesela hevalê Heyder got em çine gund. Heyder çite gund li mala xwe bi tinê dirûte xwe, neçite dev cîyanê xwe, kes neçite dev kesekî. Dedoqodiya keftiya gunda de, pîslika keftiya di gunda de nema çerda yanî. Rejadî berê sal mal li devê ban heşku her sal mal malek yanî heşku malek yanî hesûdayî çi nebû xeybet çi nebû fesadayî çi nebû tişte nebû vê gavê dedoqodiya dinyayê fesadiya dinyayê zêde bûye ketiye dinyayê de wê tiştê de yanî metropola bê me te xweş e nexweş e ema tiştek xweş e ew dedoqodî piçekê jê daxilmîş bûye çoye milet ji bo xwe dinya dîtiye pêşan he mesela te pisyar ji Seyran ablayê kir mesela wê wekî min e ku em çûne kîvara nizanim çûne çi çi Mesela berê zalama deyera jinka nedaye yanî. Yanî me nezanî jin ku însan têne saymîşkînê yanî însan bên nav cimata rû. Ev weke jin meseleke bê jin jiyane yanî. Yanî ev weke emîd bûye jin jinî kir bûye zalam. Yanî qisesî werte bêjim. Wê degîş bû wê ço yanî mesela ew jî bûne însan însanetî hebû. Berê însanetî çi nebû yanî. Berê însanetî kêm bû yanî wextê însanetî kêm bû ev tişta nê toplumayê kêm bû. Elhamdulillah serî dewlet serî hinde însana hinde tişta wa. Însanetiya her kes kî însanetiya xwe zaniye, tekra tu bi xêr hatî ser sere û ser çava hatî bi hevalê xwe ve. Em gelek gelek vê tişta te jî keyf xweş bûne hatina te. Yanî. Tu gelek sax bî. Tu çi bêjim? Tu gelek sax bî em spasiya te dikî Seyda tu her hebî. Dayika hêja û delal tu çawa nî tu baş î? Ez baş î, Xwedê ji te razî bê, sax bê, tu her wextê hebê. Erê wele. Tu xwe bidî naskirin. Ez Mardînlî me, Qeza me Dêrik e, mezra Gêrî me. Salê nod û sisiya de me bar kir, em hatin vê derê tiştê tiştê dinê şîn de vira bimîn. Erê. Em hat vê derê gedê me hûr bû, em feqîr bûn, em perîşan bûn. Tişkî me tune bûn yanê çi hebû jî tiştek tune bû. Me ji xwe re îş kir, me komir kir îşê me, em neçûne terla me yanê îşê yomiya nekiriye. Qey kal û malkê me berê komir kiribûna wa feyda wan hewkî ji me re ma jê û pêv tişkî din tune bû. Me ji xwe re komir kir, me heya her kesî ber xwe dî, me xanî lê kirin, em her kes di xaniyê xwe de ne, em kes ne di kiriya de ne nîde. Û şikir gedê me jî ji xwe re me zewicandin, ew jî her kesê xanîkê wan heye, ew jî ne di kiriya de nin. Û çî me jî hebe Em tim mêvan in. Em tim êm şexsê me ez tim mêvan im. Ez salê çend ra diherri ser meserê ez dibê xwedo qe hema ez el vir bimre ez bo el vir bimama. Erê Quran erê Quran. Ez dibê qe ez ê ji xwe li vira nava xa xwe ketima ez ê li vir bimama. Hêviya min heye gi ez bimirizî min bibin dîs min dûra kir. De nizanim mere dibê mere nizanim. Erê îja li vê derê Me pir eziyet jî dîs dî. Me pir neheqî jî dî. Me ji kezebê jî dî, me ji ji evda jî dî. Hema tu bibê çi me dî şikir me wenî nekir. Çox şikir ji erd heya esman. Em bi wê kezebsewîtiyê û bi wê eziyetê tên ser. Em ji vî serê xwe yî em ewa dîn nayê ser. Wiya xweştir e ji wî ye. Û tu ser çava re hatî û tu pir kêfxweşiyak didin me, em ji xwe li hev vedihewin, em li hev dinere, em pev dikenin, em ji xwe re sêwrê dikin, em hevdû dibînin û kêfa me re tê. Û Xwedê rihê çê bi te de û tu tim hev. Tu çawa nî, tu baş î? Te vê dewlê xwe ker ket û ji hema mîkrofonê her van neynin. Me tu ji bîr nekirî. Hûn gelek bi xêr hatî ser çavê. Navê te bi xêr. Nahîde. Xwişka Nahîde me heval hemî axaftin. Bêje ez dizane tu naxwazî em te baxî bî hema. Becermiş nake me hindî mişiya. Bêje min got te niho dilê xwe de bêje hema wî va biçe hema her va neyê. Hema belê ji min vebe. Tu rast Serê xwe jî te newerî dilê xwe de digot. Wala tu rast dibêjî. Min got bila hema nezivirî. Hema nezivirî va biçe. Tu gelek bi xêr hatî. Tu ji kî miletê tu xwe bidî nas Xwedê jî miletê me em xurama. Ji Mezroyê? Mezrayê. Maşallah îşi Mezroyê hemî me küçük dikilîdan hev îşi. Dikilî giş Mezrayê ne. Ne dikilî tê hema hindî tu bêjî dinya. Ne Mezroyê zehf in. Miletê me em xwe re zehf in yanî. Erê wala zehf in. Jiyana te çawa dimeşê? Tu çi dikî, çi nakî? Hema bi îşê malê ye û ê zarok e û zilamê xwe û ê ji xwe re çine îş çine îşê. Belê. Ê me jî wisa derbas dibîtin. Ez jî ya nîv rojê ji xwe re diçime îşê. Tu çi îşê dikî xwişka min? Yemekhanê. Tu nexwe xwarinê toze çê dikî? Wala ez xwarinê çê nakim me diçime servîsa. Yemeka ez ji îşçiya re çê dikim got 55 heba. Ne tu xwe çê dikî? Na, aşçî çê dikin ez jî diçime servîsî. Tu na çêkî yanî? Na na çê nakim. Me got qey tu çêkî me got tu paşî bike vê de çêke ve te xwe jî xilas kir. Na wala hûn vê gavê jî ha hûn sibê jî mêvan min ser çavê xwe ser serê xwe zî jara çêke. Spasiya te dike. Nikarim çewre ema ji bo hezar liba ez nikarim çêke. Mesela bo hezar liba çê dikem. Belê rast e tu gelek Erê wala. Ser çava bi xêr. Sax be. Tu çanî bira tu baş î? Wala ez jî baş im abê hûn ser çava hatin. Tu xwe bidî naskirin. Navê me Bilal e Sakarî me xelkê Bêlşebabê me. Culemêrgê an? Mam xwe re eşîretî me abê. Te got Hekarî ya lema min got. Hekarî me aslında ez dame Şirnex em ez xwe Hekarî me abê. Tu ji kî de Culemêrgê? Ez Bêlşebablî me. Ne be tu şebab Şirnex e. Dora de dawîre ez xwe halen Hekarî me abê. Ez eslê xwe ji bîra nekim. Sînorê sînor em ê em ê xwe şev saf bikî îşev. Sînorê Culemêrgê û Şirnex siwara xelê ye. Deryê Zêrîn e. Ne welye qey. Siwara xelê wî va Mayînûs dikeve sînorê Culemêrgê de. Siwara xelê û hir va Hemga ye, Bate ye, Pîrûsa ye, Melîsiyê ye dikeve sînorê Şirnex de. Ne welye qey. Evet welê hatiye. Em ez xwe. Kurdî dibijîte tu bijî evet evet. Ez Tu hekoryo no. Ezrayî me, Beyt Şebablî me. Ev e jî yenga min e. Navê min Bîlocan e. Ez Edenê yaşama xwe. Çira navê te Bîlocan e yanî sev çi bîle bîle. Ya wala min ji qey tayrokê li te hatî. Navê min aslında Bîlal e. Can ev dî vigo çembilo kî va bikeve. Ezmanê min xweş e. Ez jî şîrîn im dibêm ben Bîlocan. Kî te şîrîn e ko bijan ev dera min şîrîn e. Dijî tu hatê dim te gotim rengê te eyn ji ba ziqûmê bi pîreka min e xweş. Ema vê gavê Baş e, sax e. Malê te niho ji wê quzilqurt e. Hiç xweş neke, ne hewce ye. Nav hemiye de madem. Ama şansê min nîne li gel te o zaman. Em ji we dibêjin milet bikenin, yani me temaşe bike bikenin, ez çavê te maçî dike. Ez jî Ev civak he çavê te tu kes nekenî, me hedê welê hemî kirî min ku hûlî bikenin. Edenê dikem yani Allah'a çok şükür durma me baş o. Xuda Allah'ın mezunat qetînî memleketê mirov tabi şirîne ama ev derece xweş. Ez derdê te nebîni Bilo can. Malê te hebît ev derece cenete hebî. Her derek cenete ji mirov re. Memleket cenettir e Bilo can. Abi memleket xweş e ama parê mirov li kî derê hebî hem wer jî xweş. Herkeş Xwedê jiyana insana en tişta xweş tenduristiya we saliqlî bi ew ji hemîşkê xweştir e. En tiştê xweş jiyana mirov pare ye. Ez û Bilo can temaşevanên hêja em jî. Her şey zahava. Parê te hebît huzûr heye. Yani her şey heye. Xwedê Bilo can tu xeletî. Abi belki ez ê xenim qusuriya me efû ka. Seyda Bilo can ez dibêje huzûra insana sadece huzûra insana saliqa insana pêş dêxi jiyanê de û xweş e. Û Bilo can dibêje sadece pere ka hino pereyê wî xoriye ko çi ye ez nizanim. Ez tiştekî jê fahm nakim Bilo can. Bilo can yanişiye ye insanekî kanserlî bîtin tirgara parê ve Sakıp Sabancı nîveke Edenê Tirkiyeyê ye ew bû kansere lê de çi huzûr tê de çi nema saxlix çi nebû kê tiştekî kiçeke ew heye seqet e yanî kê tiştekî malê bo çi ye evro ke tu saxlemî ser xwe Bilo can tu çi îşê dikî heta eve tê tu çend temîz î heke Xwedê neke tu seqet bay tu nisaba tu cih de ba te ji cih oda te pare ve bo çi bû yanî. Zaten nene zaten en zenginiya insana sağlığa mirov ya. Em wê dibêjin hema tu mayî pere. Ma ez ney sağlık ma min xwe direk avête meydanê. Valla en önemli olan sağlık e, zengini sağlığı. Ne em wê dibêjin Bilo can. Hebî çavê te hebî pê de en dünyayê zengini ew o. Ez jî wê dibêjim mala te ava tu tevil me bî tu her hebî. Abi teşekkür etkem hûn ji ser çava hatin. Mêvanên hêja em holê dibînin birayê xwe va jî hinca hûn bikenîn hinca keyfxweşiya dinyayê birayê min e ez gelê hijî ki tu çi gava te avêtî tu ser çavê min hatînin min. Ser serêm ser çava hûn ji ser çava hatin. Wala navê te tam rast e Bilo can e tu cana küçük dikilî û ez derdê te nebînin Rabbî. Teşekkür etkem abi ez jî derdê hewe. Xwe destê xwe ji re li hev di alqiş kir. Hatin abi. Teşekkür etkem hûn ser çava. Bila keyfa wî bêje ne we ya. Beno layn wisa ya. Tiyê min e. Ewilê wî got qey me got hema ez çi bikem te. Xwe baş îfade nekir. Eynî pêşî jî ew got bila başliq salixa. Ez ê pêş xwe jî pêş wê vêce ham feqîrê şerm diket. Yanî daha çêtir were wala. Her hebî tu ser çavê min hatî Bilo can. Teşekkür etkem abi hane hewa gelek heye. Min serete gel gelek kenî. Miletê me hekarî bê. Ixta qamiş girt ku şimra bike kupal. Vêca hingî got baba nabe kupal got Xwedê te nehêle ka bike kupal. Hingî me bê bi ser keve hingî şera dikene. Me got spîndara bixe kupal. Spîndara xwe ez jî zanim nabe kupal. Qamişa bike kupal. Vêca min got no çi dergo çike. Min got ana çike dergo çi. Min got Xwedê te nehêle me ma çawa bike kupal. Way mesela kupal em dimînin hinca hin heval va bikenin civak. Bilo can jî gula mezro botane kelemê çavê dişmin û neyarine û gula küçük dikiliye Bilo can. Ji û pîva Bilo can gula küçük dikiliye tamam. Tu xêratî. Hûn hemî îmanet Bilo can. Ez ji Şirnex e, ez ji gundê Şilyan e. Ev 33 sal ez jî li vê de 33 sal dija li bira min ez dîsa bêriya gundê xwe dikim. Yani. Şilyan pîşbeyê çiyê Cûdiyê Mirad e. Gundê Hecî Ehmed Hevedrîn çekê mêrkê ew hemî biraziyê min xwarziyê min bîn. Hemî. Xwezga wa roj ew rojên xweş hemî çûn yanî. Hevalên min ên Şirnex hemî çûn ser dilobaniya xwe rehmeta Xwedê lî bi Cemalê Mihê bî, Salihê Şirnexê bî, Ebdiyê Guzelê bî, Usmanê Elî Çawîş bî. Yan yên qedirbilind û qedirnas hemî çûne ser dilobaniya xwe. Rehmeta Xwedê li hemî jika bi tehta ser serê matê ne bes e. Çawan î tu baş î? Sax bî ser serê min. Keyfa te, rewşa te? Elhemdullah çok şükür. Me tu dîti keyfa min daha xweş bû. Walla bawer bike me jî tu dîti em hî keyfxweş dibin. Yanî em zat ev keyfxweş dibin. Yanî çawa tu çiwan zozanan digeri, tu çoyê gundê te gundê me da pêş, keyfa me zav xweş bû. Gundê Zaxoskê bî ne? Gundê Zaxoskê te da pêş yanî keyfa me zav hate programa te li wê. Tu ser çawan bî xêrê Xwedê bî. Te gundê Zaxoskê yanî gava dijî me behsê ki Xwedê Teala cihê dayika Xezal bixe cinet. Eh. Mekanê cennet e. Yani hema inşallah niya ku cennetê dan. Eyvallah tu sabî te ji me re kê stranê pêşkêş bikî û kerem. Di hema hîn edê êkî ya bêjim ka tê çawan çêbit. Ez kerem ke. Eh dê bila ser serê xwe. Ez ê bigere ez ê. Wala. Ez ê ya duhwetî bêjim. Yar guzel gula zel guzelê guzelê lê Yar guzel gula zel guzelê guzelê lê Yar guzel gula zel em çûne Hanumanî Yar guzel gula zel em çûne Hanumanî Yar guzel gula zel me pisyarey mêwanî Yar guzel gula zel me pisyarey mêwanî Yar guzel gula zel ka zeyra bervînanî Yar guzel gula zel ka zeyra bervînanî Yar guzel gula zel em çûne Hanumanî Yar guzel gula zel guzelê guzelê lê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be spas. Ser çavê min amanetê Xweda. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş ê sax bê tu ser çava ratiyê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Saadê yê ez ji Mezrê me ez Dêrikî me. Ê ser çava. Te jî got Mezrê bîra me mezra mam xwe re hat hemî mam xwe re ne. A Mêrdîn e. Xwedê ez bi tifaqê xwe re neke hema bijî ez jî Mezrê û mam xwe re me. Hema dora me hemî mam xwe re ne bila tifaq re nebe. Ferq nake. Xwişkiya min yek cifane ye û yek jî şilyan e. Hema em ê bijî em jî mam xwe re îş. Erê erê. Erê. Ê wan ew eşîr in. Ne weye. Ê. Em em eşîr em pir eşîr e hez na. Rast e. Vêca tu xwe bidî naskirin tu ve ji xwe kîş eşîrî me zanî dêrga çiyayê Mazî ne weye Mêrdînê. Erê. Tu ji wê de yî. Tu ve çend sal e Edena jiyan dikî? Wela ma 93 de em li vir qey 30 sal e. 1993. Bes sih sal e tu li vê. Erê wele. Vêca jiyana vê de xweştir e an ya gund? Xwedê Gund de mereş xwe re heta êvarê em li avê bû, li êzdinga bû, pez bû, rêx bû, karê gunda bû. Helman vala dibû em ji xwe re ser sergê xwe li hev vedihewîyan gund giş. Yanê em wek malkê bû. Wiha xweş bû. Îcarê neqediya nebû. Erê ji me re derbas ne. Belê kes hoş kes nîne ji xwe. Ne were. Na. Vira jî vira jî yanê Heşay te wexta me re bênamûs bi vir jî xweş e. Ey em qebûl nakim. Eynî em dîst wê gêdûka berê de ne. Dewlet tu her hebî em spasiya te dikê tu gelek sax bî. Erê Quran. Sax bî. Birayê min tu çawa nî tu Wala baş î? sax bî serçava re hatin hevalê Memet. Keyfa te rewşa te. Baş in Xwedê ji te razî bî. Em jî navê min Naîf. Ez jî xelkê Mamxura, eşîreta Mamxura Mezrayê rabûna. Eva 37 salê me ye em ji Mezrayê re hatine vê memleketê. Jiyan çawa bî jîtin derbazê bît belê hema neşiba memleketê me. Berê em li gundekê gonê Suxur Paşa ara me û miletê me de du mêr hane kuştinê. Û êk yê me bû, bera me bû, yê dî jî yê bereke dî bû, ew jî miletê me bû. Qet ferqa me nebû, ew jî miletê me bû. Milet kom bûn, yê ku miletê me babî wî însanê gotê temer, miletê gote temer got ka em çend mêra ji va însanê dî jî bikujin. Got pekî hûn çend însana ji va însana bikujin, Ev însane wê rabîtin got na wela ku Emer çû navê Emer bû. Got zeman ku gereke em careke dî destê xwe bidine hev em bine birayê hev heta qirnê qirnê çûkê me jê rabît em bine birayê hev. Camêra ew jî bêne malvekirê ew jî camêra ji me diha ew jî çêtir bûn ewa jî dengê xwe nekir. Piştî hingê em hatine Mezray, 11 12 sala em li Mezray man. Piştî hingê em rabûn gêş bûn em hatine vê derê. Jiyana me li vê rê dewam diket. Dewla Xwedê silametiyê bide, tu her hebî, tu gelî gelî Spas dikim ser çavê. Sabî mamo tu çawa nî tu baş î? Sabî si serê min ser çavan gelê say biraya tu xêr hatî ser. Tu sabî tu xwe bidî naskirin tu ji kî milet. Ez Qadir im kurê Emer im girgavî me. Mezra. Na babo Girgavê ma. Mezra dûr a. Keçiko ye hê nizaniş çû. Belê ez Girgavê ma. Belê em amxura min Girgavê na. Girgavê dikeve kê rast? Girgavê menteqa Wanê. Nêzî miletê Wanê ya. Çû de Wanê ya? Xwedê em şeş gund bûn. Ge Suxur Paşay bû, Girgav bû, Kelah bû, Tirba Heser bû, Surkî bû. Em li wê mentîqeyê bûn. Ya nexweşe kevte dinyayê em bala bû. Hindekî li Wanê, hindekî li Mêrsînê, hindekî li Antalya, hindekî li Îzmîrê ve bala bûyî. Her yekê dergê Her yekê milekê ve çûyî. Xwe ve çend sal e vê dê mama? Xwedê ve hema bêje kê mê sih sala mê li bî, belkî zêde jî bî. Emrê te vê dê xilas bîne. Xwedê emrê me xwaziya hingê bila min memleketê xwe mirvan ne ku min saxê vê dê ma. Erê wellahî. Xwedê birayê ezîz belê gel nexweş e. Şohlê alemê ne heta ve min siharê diçin û heta êvar êvar têne ve bîdir sihar. Memleket bûn gundên me xweş bûn. Em li gunda bûn. Xwaziya hingê ne xwaziya ber. Tu gel sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Tu jî bi xêr hatî ser çavên me hatî ser serê me gelê sax bî. Birayê Elî tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser serê me merhebê ser çavê me tu bi xêr hatî ekîba xwe ve ser serê min ser çavê min. Ser çav sax bî em spasiya te û vê pêşwaziya te dikî tu her hebî. Gelek memnûn tu jî her hebî ser serê min hatî ser çavê min bi xêrê Xwedê. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Ser serê me hatî Memed ay baş Xwedê ji te razî bî tu çawa nî baş î? Sax bî spas em baş î lê bes Elî em xemgîn kirî. Ê malê min zinda ev la ji xwe re pîrekiyê bînî. Elî dibêje ez ê ji xwe re. Êvarê ji bo wê rê hatiye vê derê. Elî dibêje ez ê heval yê ji xwe re bîne û hevala stran jî ser wî gotin. Ê tamam min jî izin dayê tu jê xelatê wî bînî tu hatiye di heweta wis. Birayê Elî be ez nixwe te me stand. Te izin stand ma bûkê di halê de tune ye ka bûk erê wela bûk jî nîne. Heweta me bûkê hê jê re bîne. Ez benê xwişka min zane xwişka min zane tu tişt piyasê de nîne lema holê keyf xweş e. E e. Ne wele. Belê belê ez zam he hê bî tune bî te em ê jê re bînin ya. Em ê jê re bînin. Bije te dîtiye an te nedîtiye? Nala min nedîtiye min hê jê re bînin. Tê nigo jê re bînin. Tu ji bo hatî ser serê min hatî ser çavên min. Eve te azadiya xwe stand. Înanca te bê vê şevê cihê min dê ji derve bî. Em min sax meratê te da. Yani hemê hemê jî nehatî birê min. Ma ne cihê te heye cihê te şantiye tu diko şêv wê dê. Şantiye heye malê erê wela ma ew e weke vije ez derketim. Tu bî xwe wê malê. Înanca te bî mala min ew e ya li wêrê. Tiştî welê heye vêca. Gava tu derketî ez ê wî ji derbêxim. Heq kir ne te vê varê dayê te heq kiriye. Ne weya. Erê wela we we çê. Xwedê razî em xwe heval hevdu bînî vêca. Birê min islahat piçekê zor a. Xirakirin rehet e ne weya. Avakirin zehmet. Te xirakir ki lazim e tu çê. Vê de em ê xwe hewcê tu zanî kê bikî bila heval hev bînî. Seyda. Ne Bilocan. Bilocan wallahî. Ne Bilocan bi heval hevdu nayîn. Ez derdê wî nebîne ez çavê maçî dikim. Wala rast e Bilocan wê me pê bînî. Ne wele qe. Ma andê temam xiraket. No no ew xiraw nake. Xirabî nivî nîne. Êdî baş e wala wekî bî înşallah. Dewlet tu her hebî spasê te. Serê matî me min ser çavê. Em hûlê hene go yar yar kî tu gelê serê matî ser çavê saxtirê bî her hebî ser serê. Spasê te dikim. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dîne dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxêr sor gula min. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dîne dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxê zor bermaniya me. Merge mergo şilo lê lê dîne dîna min. Çome merge mergo şilo berxêr û sor gula min. Çome merga merga şila lê lê dîne dîna min. Çome merge merga şila berxê canê lana min. Megiya cinî te kir milo lê lê dîne dîna min. Megiya cinî te kir milo berxêr û sor gula min. Megiya çînî te dir milo lê lê dîne dîna min. Megiya çînî te kir milo berxê sor ber malya min. Şîva hespelakê min a lê lê dîne dîna min. Şîva hespelakê min a berxêr û sor gula min. Şîva hespê bernalya min lê lê dîne dîna min. Şîva hespê bernalya berxê ber mala min. Aman kir lê lê dînê dîna me. Min dîlan kir te dîlan kir berxê sor ber malya me. Min dîlana se goşe kir lê lê dînê dîna min. Min dîlana se goşe kir berxê sor gula min. Min dîlana ser goşe kir lê lê dînê dîna min. Min dîlana ser goşe kir berxê sor ber malya min. Min dîlana birakê xwe kir lê lê dînê dîna min. Min.